تەڤیگۆ زێدەتر ji 9 ملیۆن welatiyên Sûrî li hindir û derva koçber bûna li herbijartinên serokatiya Sûriyê wê bên kirin û yê bixwaze xwe kandîd bika dikarê xwe ji 21 Nîsanê de navê xwe qeyd bike. AFP li ser zarê çavkaniyê ji hikûmeta Sûrî re belav kiriye ku deriyê xwe ji bo helbijartina serokatiya wê di 21 Nîsanê de veka. Di roja helbijartinan de jî wê di heman rojê de bêra gihandin. Gotê pêşbînkirin di nav du mehên bê de bên kirin. Vekirina deriyê xwe kandîzkirinê piştî wê yekê hat ku Parlamentoya Sûriyê di mehaborî de çend guhertin di yasa helbijartinan de pêk anîne. Li gor wa guhertinan, kesê ku di 10 salên borî de li Sûriya nemabe nikarê xwe kandîd bika. Her wiha divê bi tawanekê nihat bê mehkûmî kirin. Bi van her du mercan jî kes ji opozisyonê nikare xwe kandîd bika ji ber ku piraniya wan yan ev bi 10 salana dervey Sûriya dijîn yan jî piştî destpêkirina şoreşê di adara 2011 da ji Sûriyê derketina û hikûmeta Sûriyê wan bi tometên cor bi cor tometbar dika. Parlamentoya Sûriyê ku piştî mirina serokê Sûriyê berê Hafız el-Esed di 10 Hezêrana 2000 da û ji bo ku Beşar el-Esed bike serokê Sûriyê di mercê temenê serokê ku 40 sal bû daxist 34 salan. Di mehaborî de car din mercekdanî ku nabe temenê serok ji 40 salan kêmtir be. Opozisyona Sûriyê wê van helbijartinan paykot bika lê eger bixwesta jî wî nikarîbe Beşar el-Esed rakin. Helbijartinên ku wê di welatekî wêran de bên kirin wê yekemîn helbijartin bin ji dema ku malbata Esed ev 40 sala li ser desthilatiye. Ji ber ku heta niha tu helbijartin li wî welatî nihatin kirin. Herî dawî jî referandumek ji bo mayîna Esed di desthilatê de hat kirin û tê de Esed rêjeya 98 ji sedî bi dest xist. Welatên ku piştgiriya opozisyona Sûrî dikin, biryara encamdana helbijartinên serokatiyê li Sûriyê red dikin û dibêjin ku ev yek li dijî rêkirtina Cinêfeya ku daxwaza avakirina desthilatek veguhêz û xwedî desthilatên berfireh li Sûriyê dikin. Di van helbijartinan de Esed ku gelek caran gotiye ew ê xwe kandîd bike yek armanca wê heye ku ew jî berî çend rojan ji şandeka Rûsî re gotibû ku ew ê şerê Sûrî di dawiya vê salê de û di berjewendiya rejîma xwe de wê bidawî bîne. Adile Ahmed, Programa ARK.